خەلکێ باکوورê Kurdistanê û Tirkiyê 18 rojên din li ser sindoqên dengdanê ne. Nêzîkî 5 milyon ciwan jî bo cara yekem di hilbijartinên çardehî Gulanê de beşdar in. Cavê aliyên siyasî li wan denganin û ji bo bidestxistina wan li meydanan sozên cuda didin. Berbijêrê Hevpeymaniya Millet bo postê Serokkomariyê Kemal Kılıçdaroğlu, ciwanan wek kilîla diyarkirina çarenivîsa Tirkiyeyê dibîne û daxwaza piştevaniyê ji wan dike. Türkiye'de ilk kez sandığa gidip Ez bang li wan ciwanên me dikim ku li Tirkiyeyê bo cara yekem diçin ser sindoqan û deng didin. Yên ku çarenivîsa Tirkiyeyê biguharin hûnin, yên ku demokrasiyê bînin Tirkiyeyê hûnin, herin ser sindoqan dengê xwe bidin û rêveberiyeke otorîter bireyên demokratîk biguharin. Divê ciwan bikarin kar bikin, berhem bînin û qezenc bikin. Dema ciwanan kar kir, berhem anî û qezenc kir, hûn dê bibînin Tirkiye dê bigihêje aramiyê. göreceksiniz. Türkiye'de huzur olacak. Recep Tayyip Erdoğan! Bernameyeke AK Partiyê ye li gel ciwanan li Enqerê. Berbijêrê Hevpeymaniya Cumhur û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoğan beşdar e. Erdoğan jî wek hevrikê xwe Kılıçdaroğlu daxwaza piştevaniyê ji ciwanan dike û eger careke din bê hilbijartin, çend sozên nû bo wan hene. Faizsiz kredi desteği sağlayarak Em dê piştevaniya wan ciwanên me bikin ku bi krediya bê faiz karê xwe damezrandine. Em dê bozîdekirina peywendiya ciwanên me li gel cîhanê hejmara xwendekarên master û doktorayê bû dervey welat zêde bikin. Em dê bo ciwanên vî welatî weke xwedîbûna xanî li ser wiyekî jî berdewam bin ku xwedîbûna otomobîlan jî bikin beşek awayê jiyana standart. parçası haline getirmeyi sürdüreceğiz. Di hilbijartinên çardehî Gulanê de 4 milyon û 904 hezar û 672 ciwan bo cara yekem deng didin. Ku rêjeya dengê wan dike ji sedî 8.05 tevahiya dengan. Eger hilbijartinên Serokkomariyê di gera yekem de yekalî nebin, di gera duyem de jî 47.522 deng dêrên din li wê hejmarê zêde dibin. Li gor navekiya 10 rapirsiyên dawiyên kompanyayên rapirsiyeyên li Tirkiyê, di hilbijartinên Serokkomariyê de ne berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kılıçdaroğlu, ne jî berbijêrê Hevpeymaniya Cumhur Recep Tayyip Erdoğan ji sedî 5.1 dengan bi dest dixe û ew hilbijartin bo gera duyem dibînin. Dengdêrên nû yên ciwan jî di wê gera hilbijartinan de wek hêzeke serekeya yekalîkirina postê Serokkomariya Tirkiyeyê tên dîtin. Ferdî Sak, Rûdaw.